Silav Xwedabên xweşdivî li bendê nehêl pişka divê li babetê heyv. Eger derfetek bo me hat ku geştekê di nav boşayê de bikeyn em geştê bo ser kîj heyvê bikeyn. Çunkî me yek heyv tenê di komela xorê de niye. Weye erdê me êk heyva hey hesara me lê hesarên dîke jî heyvê hey û hindeka jî pitir ji êk heyvê hey. Peyva heyv çi ye? Peyva heyv anku satellites Peyveka giştgîr e. Bo hemî heyva tête bikarînan. Yanî ev heyvê hesarê dîke jî ne bes heyva hesara me a erdî. Çimkî vê naveka hesara heyva hesara me a erdî navekê taybet rê hey. Dî heyve navekê giştgîr e anku satellites. Tenekê siruştî ye yan destkirde dûr hesarekê zivirît. Her madeyeke îca çê siruştî bît yan wekî heyva erdî Yan jî ew ê mangê dest kir an qemer sînaî bîtin. Em bêjinê satellites an heyv. Û her hesarekê jî heyvên xwe yê heyîn, yê siruştî. Ji bilî her du hesarên Etard û Zuhre. Yanî hemî hesarek her hemî hesara heyvêd xwe yê heyî ji bes Etardê û Zuhre yo bê heyv e. Heyva erdî yan nav kewanekê de lûna. Lûna navekî taybet e bo heyva erdî tê bikarînan. Yanî heyvê dî hemî em bêjinê heyv lê heyva erdî navê wê tenê lûna. Evet ev nave tu yê jînê wê zanistî de zanistê de tê bikarînan bo heyva erdî. Ew vekolîna heyva erdî a bi nav kirî bi lûna gele min xwe gihande zanan ku diyar bû ji heyvê nêzîkî 4.6 milyar salan e geşta Apolloyê de ew bû ser heyvê kirî. Wekî ku ew bi xwe dibêjin me geşta kirîbû ser rûyê heyvê, navê wê geştê kiribû geşta Apolloy. Dibêjin me kevrê digel xwe îna ev e. Me lêkolînewan ku tûjnewê ser va kevra kirî jiyê va kevra vegerê tive nêzîkî 4.6 milyar salan. Ku ev heman ew jiyê ew ê ku zanan ser erdî diyar kirîbû kevrên pêkhatên erdî. Herwesa Dibêjin komala me rojê jî hemî emrê wê her bo vê salê vedigirî te ve bo 4.6 milyar salan. Royê heyvê. Royê heyvê sexleta diparêzî an ku ew vê kevtin û ew nîşanên ser çêdibin têne parastin. Çinkî yê bê bergê hewayê an ku hewa lê niye. Her tiştek vê dikevîtin nîşanê wê dê ser wekî ev çalên ser royê heyvê may. Berhindê yê may ev çal e Çunkî hewa li wêrî niye ku hewa eva rûwa têk bide ango karlekî gepket pêk hatiye di bo kev re bigorîtin. Vêca rûyê tanên bê bergê hewayî tomarekê diparêzît ji her tiştekî vê bikevît. Û jimara va devoka jî. Têkra rûdanên vêkeftinên ew ên pêk hînan bizanin. Çunkî têkra vêkeftina şiyanê dide zanan jimara devokên jê çêbûn li ser her tanekî bo xemlandina jiya rûyê wê. Û bi vê rêkê zana pêdivî nabin sampilên kevirî ji tanên esmanî bimînin da ku xemlandina temenê heyvê bikin. Sê şilovekirinên berbelav bo pêkhatina heyvê. Ku berî zana sampilên kevira ji heyvê bi dest xwe ve bînin, sê şilovekirinên berbelav bo pêkhatina heyvê hebûn. Şilovekirin yan ku naverî ye, ka çawa heyv çêbûye, binyatê heyvê çawa pêk hatiye. Sê re'yî hebûne yê di berbelav. Ev sê şilovekirine ya êkê dibêjin heyv tenekê serbexwe bû, hate ragirtin bi kêşkirina erdî. Yanî Erd yê çê bû heyv jî tenekê serbixwe bû yê dîr bes li ber kêşkirina erdî heyvî hatiye rakêşan û îyo nêzîkî wê ma ev e. Şilovekirina duwê bêjin heyv di demekî de pêk hatiye ku ew demeye ew ê erd tê de pêk hatî û ji heman madan pêk hatîne. Ka çawa ew pêk hatê dî hesarê dî yê pêk hatî heyv û erd jî êk dem de yê pêk hatî û li nêzîkê ku duwê di ma ev e. Şilovekirina sê dibêjin erdê ji nû pêk hatî bi lezatiyê ku gelek mezin dizivirî heta parçeyek jê firî bû ew em dibêjinê heyv. Yanî erdê taze çêbûyî ê biştê ji nû pêk hatî yanî ew erdê taze çêbûyî qedîm de gelek serî'tir yê zivirî wekî ku nû ket zivirî. Heta parçeyekê ji lê vebûyî li hel erdî bi xwe parçeyek lê vebû ew parçeye bûye heyv. Piştî vê geşta bo serbanê heyvê hatiye kirin ku geşta Apolloyê. Ew kevrê gel xwe îna ve me got pêjna ser kir ku pêkhatê ewan kevra heman ew pêkhatê pûşerê erdî ye. Li heman pêkhatê diçê wê. Û temenê wê jî heman temene nêzîkî 4.6 milyar sala berî nûkeyê diçê wê. Vêca madem pêkhatê kevrê heyvê nêzîkî pêkhatê pûşerê erdî ne Nêzîktirîn şilûvekirin an korayî ya sêyê ye, şilûvekirina sêyê ye. Ew ê erdê ji nû pêkhatî bi lezefê gelek mezin dizivirî, heta parçeyek ji firê bû ew em bêjinê heyv. Ba em bên bizanîn şilûvekirina nûke bo dirustbûna heyvê çi yanî piştî pêşkeftina teknolojiyê. Ya bîrdoza nûke ya taze dibêjît, tenekê mezin bi qebarê Merîxê bi erdî dikevî. Yanî madeyek, tenek hindî qebarê wê hindî Merîxê yê bi erdî keftî. Ku erdî hêjta yê li qonaxa pêkhatinê de. Û ew vêkeftina heta radeyekî ya dijwar bû, ev vêkeftina heta radeyekî ya dijwar bû ku pişkek ji poşerê erdî lê hêta palvedan bo xulgeyekê li dor erdî bimînîteve. Yanî bi vê vêkeftinê parçeyek li beşê erdî wekî nûke ha ev parçeye ya lê vebûy yê erdî lê pêk hatî. Heyvên hesarên dîtir ku ne bes erdê me hesara me heyv heye lê gelek hesarê dîke jî hindeka pitir ji êkê êk heyv jî ya hey. Me heyvêt hey biçîktir ji heyva me û heyv jî hey mezintir û zebalahtir ji heyva erdî di qebareyê de. Û hemû zebalahên gazî jî gelek heyvên heyîn û hêjta zana heyvên nû vedibînin ta dibînin filan hesarê filan heyva dî jî ya hey yanî berdewam dîtine vê dayet hey. Hindek heyva xulgeyên gelek dirêj û dikî yanî xulgeyên wa dirêj in hindekî li wa bazneyî ne hindek hêkeyî ne dîv hesarên xwe dizivirin. Hindek jî berûva jî mîlê demjimêrê dizivirin zivirîna wê. Ku heyv dihêne jimartin pitirîn cihên entîke û sersûran di komela rojê de. Kurtiya babetî, Heyv tenekê esmanî suriştiye yan yê destkirde bi dev li dûv hesarekê dizivirît. Tazetirîn şirovekirin bo dirustbûna heyvê ew e ku Tanekê mezin qebarê Merîxê bi erdî dikevît û demê ew di qonaxa pêkhatinê de ye û ew vêkeftina heta radeyekê ya dijwar e ku pişkek ji pûşerê erdî hête palvedan bi xulgeyekê li dor erdî de bimînîte ve heyv. Qebare û jimara heyva li hesareyekê bo hesareka dî dihête gorîn. Hem jimara we me got hindek hesara pitir heyvê dihey kêmtir û qebareyê jî de me got heyvê biçîktir û meztir jê dihey. Lê bi tenê her du hesarên erdod û zuhre di bê heyv in, heyvê siruştî nîne. Ne ku hemî hesarê dîke heyvê tey.